Kim car bi xêr hatin bo YouTube channel min Kurdî. Erê ev vlogekê niye. Ez zanim ev gelek şmejeng bijin cîlan vlogekê ne cîlan vlogekê nî. Ev vlogekê nî bon guhat û vê carê ne vlogekê basic e boring e. Vê carê em di pêge çîne hikingê. Cara êkê ev ewil care ez Kurdistanê yan jî li Dihukê ev çime hikingê. Dema hiking am ev ey ez çûme sefa şeşê. Hingî ez çûme hikingê digel medreseyan day cara. Ev hingî wer ez neçûme çi hikinga. Vêca ez geleka excited im ku ev bike çawa çîtin. Em viya bûn ku bêjim ku min ev bike xwe geleka zîrek kirî. Taban ev çend de rûtina me nivîsine tê. Yên şivêlî min got axwe cîran viya bîtin tu ev şevezî bin vî. Ev im saet du ez çûme nav ciha ez nivistim. Ev bike saet hefta rabûyim û ne bes hem ez adî rabûme min karê xwe kirî. Ez rabûyim û min xwe zîrek kirî. Çimku êkiş memberê me yê di hikingê gele dilê wê çû waflsa helatê. Ser xatira çavê te ez rabûm min ev ke waflsê çêkirîn. Ne ku bi xwe te kî dî got min wafls çê nedikin rastî. Bes ez rabûm waflsê çêkim û qehwê tê çêkim û teqrîben 5 deqe kirî ez ji mal derkevim û dê em dê hikinga xwe dest bikin. Em gele neferîn bes min gele wext nîne ku ez gele waflsa çêkim. Ca hema ez jî di êko dî çêkim û Okay, ez bêjim dê waflseka dî çêkim û dê çîn çunku me gele wext nema. من ez negiştime têştê jî bixwim. Hocam bixwe yeka wisa seferî îna. Dê sorê dem halekê hemû. Cewekê xweş baş bû nege de hetan te neqeliyên. Menuke yadare. Okay, em hêdî hêdî teyne serî wekîn bînin. Ez bêjim erde gel hû be. Em bê bile safî bîn. Bes tiştek piçekê nexweş pirekê ve bêhne. Ya vî. Bes tehamülê genç nîne. Wanî çiya ede nature. Ev tişte jî tê de hene bes tiştê canin. Okay. Qeşengê çilat. Te çend enerjî maye. Ya may. Keçik zîrek in zîrek. Em nîva rêkê ne yan ne bes paş vêrê çend can mirov dûkê dinît. Vîrêkê can. Vîca ji vêrê dibêjin du rêkê den. Yeka li hove û yekî li hove çît. Dibêjin eve xweştir e. Eve ji zîrek e. Can zan dê deyne kîş rê. Em hizra xwe dikin. Berî tasîrkên dengek hat. Beşeng ez bime ve nakevin. Ev ê xwe wisa berave digirin. Li Yunan ev ê gele hebûn. Gele gele gelek. Bes yani ew hema mesela hîn vî berî dibînin a wisa hema wisa berî vebûn. Em bijne wa paskîvî. Swê de çku biznin ne ew dîne çunku yê dî şikli xezal hat den. Biznin. Erê ew rast bijî paskîvî. Aa seke ave biznin hemî. Dawa yek ket. Jîla şengê gele nemaye. Gelek. Em ê geyna tayran. Ji vêrê dû gelek acane rastî rastî. Gudî baş e lesa sevirke ewre. Me gele germ nabî ji ber heta vê. Aa can can. Kadar bêne mesela. Hacî. Dihang. Tabiatê me bînin. Ah çend tiştekî can. Beseke ne bizna. Ew di çar çiyo hêne xwe res nizanim. Ser dire şûla we ew dizanin baştirî me. Ey mişkîlê de hel bît. Okay. Elmuhim min digot şengê ma nêşta cihê tên. Ku mirov şêr çî tê. Em vê biçîn ya me hedefa me yekê de ew keliya çele çi. Navê çi? Kelî Keliya şeda. Caribe diçîne wêrê wead hikinga me dib wêrê bîtin. û şengê te behsê erdekê dît kir. Te got mirov Amêdiyê can dibînît. Erdeke wisa her mirov hayk diket û wisa mirov Amêdiyê ji dîr ve dibînîtin. Em diçîne wêrê jî. Ha Poj diçîne rexê Poj diçîne rexê soran. Xwedê wêrê jî gel erdê canê te rastî. Ya min got xwezîka mirov çiba kempîng yani em gele bilind e difirîn nûke. Çimku em ê bilind bûn rastî nûke. Heqê me û hedûke. Bes why not yani heke mirov şêt carekê biçî de kempîngê li vêrê. Min ê dîtin jî grupê heyn çin. Bes bi terexe Hewlêr û Silêmaniyê. Vicdan de paş bi nav tango wî ser çaqil serin dikin. Okay. Ez bêjim ay stingek çuna pirçam da. Ne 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 pirçam bu. Eve jî bay şengê. Yani xudê piştîngê şengê nîşa me da. Wow. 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 Ji dil wow. Rastî min rozayê de çi bêjî diş bilî. Wow. Wow. Şenge erdekê dî jî dît heçku. Wow çend can bêrê. Wow. Cîlo çend can e. Wana hela tu erdekê can dibînî. Şenge bû ew ma turizm. Ez ku berî mirovî çin. Li vêrê jî Heskem tu malumata bidey. Rastî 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 vêrê beheşt e. Berket. Rastî berket. Dilê min dî bi cihê dî rabû. Wow. Sehkenê. Shit. Rastî gelek hocam bû vêrê. Uf. Dizanî çi şengê? Ev dare meselen ya bahî bû an helîka. Kes neşiya çî tê cûda kevîn. Pîçek amay, pîçek amay. Ev dinke amay. İnşallah digeyne serê çiyayê melbere. Me niyete. Pîçek amay ne te Hesen. Xuda bere hîrt bin, hişyar bin. Uf, ma ve çi cewe, ma ve çi tişte. Ev kulîlke gele bîran biçikatî tînin ku em çûne Newrozê, hemî gava min ev kulîlke dîtin. Ku ez va kulîlka dibînim, bîran Newrozê tê deve. Çend can. tişte. Çend canin gule zer û sor û pîvazî. Rastî bêhna xweş e yanî. Ne wekî cihê biniye. Boyla min jî bi erdî ket. Çi nîne. Wow! Rastî jî wow bû vî cihî. Uf, çend can. Nav ke dexelek zanem çawe ser ketî. Ê a eve a eve a ev rêkê tu zane em nav raçîn beza hîm zanin yani. Ne tiştê canin. Sekê ev rêkê tu zehmet nem nav raçîn. Çiya çiya em çîn. Sekê ev bin kodî mayekê. Û eve çi tiştin? Ne ne eve ne tiriye. Gelek çû kêma may. Bes em zanin kî re raçîn. Hu. Hu. و em nûke hatîne highlighta vê hikingê hemiyê ku ev şikefte mixabin hindeka gilê ji xwe hêla li vêrê wek her car bi sehkene view uf cane rastî pişeka bi tirs û heta hatine vê şikeftê bes berket gelek gelek gele viewekê cane li vêrê. Mesela va çanta negehiştim. Ev vlogê min bînî tu neke çantê xwe la bine li vêrê, çantê tin goşta saxlem min û çokî te jî li vêrê. Gele pîs nebûne heçka veşînî ku hatîn. Co tiştên got emanetî şikeftê li vêrê. Bi xwarinê paş. Şikeft. Ez gelek bi selametim. Em cemaetê ceban in nehatin heta şikeftê. Besna delalê çenda şirîne Riyê nazdarê befir û xwîne Besna delalê çenda şirîne Riyê nazdarê befir û xwîne Eger ramîstên qula û min çinîne Eger ramîstên طبعا hiking ne hiking e ke tu qehweke xweş gel xwe neyînî û ev tirmizeke di xelet nebe nermînê bû berdewam da bûm ku ez bêjim şive nervîç dibêjin elesas heta nizanim 12 saeta pitir elesas bexwarin tê de gerim nîn ton ceke çeke tazî bikê ew satê de bîn cem dê nûke vekeyn û dê sekeynê ka çend rast e heke dîkê li jê çû ew rastiye Genç hazırım. Aha ben dikeloya derken. Ya bila bila ne ew piştî mirina min e bila bila te nabînim li çi erda da derdê xwe bo te bêjim ya rast û ya dilê min da bo te tenê ronka Okay, nûke jî rêka me ya xwarê dest pê kir. Me têr waffles xwarin, qehwe vexwar, av vexwar, pêna xwe veda. Stran gotin, e me piçek avê jî vexwarî. Bes ava me gere germ bû bi rastî. Û nûke em ê bi rêkê ve bû xwarê careka dî. Ez dibêjim em saetek û nîva dewsa geştîne serî û em gele gele dilê xwe çûyn. Dun kesekê neka di çend wextî de careke. Kesekê neka di çend wextî de geyîne xwarê. Bû hikinga êkê cara êkê li Duhokê. Gele xweş bû û gele baştir bû ji ku min hizir dikir. Tenê ekîd yani çê nexşe ew bû ku wek bin highlighta vî cihê ku em çûne gelek gilêş lê bû wek her cihekê dî û lêborîn jî be yanî. Yani ev cihê sabit gere xelq qeset ke te mefrûd e mirov piştî xwe yekî min biçîktirîn tişt ew e ku tu dilê xwe bike zarfekî de girê de xwe tu digel xwe neyînî xwarê jî. Nek wekî dî cew gelekî xweş bû. Rêkiya xirab nebû evet. Pêlaveke xweş ber mirovî bîtin. Çi mişkîle nabû. Merekê xirê. Em ê piya çîne xwarê. Min hove hindek dîtin. Hem hunzo subhanallah me ew dîtin û dilê min çû birincê. Ez gele birsî me. Tew. Vîca ez nizanim ab xude ez bêjim hove tişta dikin. Min ket gel dayika xwe gele xapsaya çû gele xelkê hatiye evrû. Me gotî em tenê ne. Ew ê got dayika min gotî çi bikin şengê. Wî bîra min çû. Niza behsî giyayekî dikir ev min tenê jî dat nevî giyayî. Bes niza bu çi şengê min te dîtin bîram birinc hate ve. Yani gele dile min çû birincê aile ne. Em ne aile ne. Em wisa hatîn. Muhim inşallah diçîn birincê xwîn ebro. Ay Xwedê. Cîlan, keyfa te gelek hatî ne? Keyfa te jî hatî ne? Ez nabêjim. Boşengê bu te kam çîne serî xweştir ba ku hatine. Binî. Binî xwe dibû serî. Sayın biçî. Çünkü mirov bebzanî ka çi li wêrê heye. Erê taban. Bes min bar nedikir rastiya Jî bo ne. Êcar ew cihê ewilî ye te dîtî. Hay min iktişaf kirî. Min ezanî li wêrê. Gela ciheke xweş. Nûke saet 5:55 deqe ye ez şinîka hatime mal. Rastî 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 ev rûke êkiş xweştirîn roja bû ku ev ê gelek gelek ji mêjan rojeke wisa xweş nebîtin. Rastî jî geleka pê tibîye ku mirov zî bi zî biçîte nav sirûştî de zî bi zî cewê xwe biguherîtin ji cewê bajêr re derkevîtin. Û hemû çi ne yanî ez bênadî dibû te çika jî yanî heybe mirov du cara jî tişteke wisa biketin. Ya şima di enerjiyeke anî û ya paqij bû mirovî bû heybe xirê çêketin. Vêca ev e nabûte axir car ku ez tiştekî wisa bikim çima hikingê û ev e şinîka ciheke bi tenê min ceriband li Kurdistanê û rastî jî çi bû siruştê dihûkê nahête gotin. Yanî hinde erdê gelekê can heyîn û em wekî dibêjin yê di nav çiya de tu dibînî û viyûş hemî erde gelekê can e. Vêca ev rike me wêrê ceriband heke xwe de hez ketin cara bêt. De yan çîne nikî alay yan jî besî cihekê dîtin li Amêdiyê ku ew jî gelekê xweş e. Û xilas yanî wekî dibêjin êdî ta min bi devê min keft. Ez dizanim ka çend hiking ya xweş e. Û ekîd ez ê vî tiştî berdewam bikim. Çunku berî her tiştekî hema wek meditation yanî ji dil Serê mirovî safî dibîtin piştî ku mirov tê nav tebîetê de tê teve. Bica bi wan êd ku çara neçûyne hikingê ez hez dikim him ceribînin. Okey em kurd gele çîne sefra bes sefre û hiking ne nefsî tiştî ye. Yanî sefre axleba mesela mirov dê kurdîya ketê de xwe can ketin dê wekî dibêjin pişta sarê tijî tişt ketin û dê şînka çîtin. Ev e bilakis hiking ye ma çanda te pişta te ve ava te tê de tiştekî sivikê xwarinê tê de. Di gele piyo çî. Binekî bina xwe vede û careka dî zivriye ve yanî her wekî temrîn tê te ve her wekî meditation tê te ve û her wekî sefrê jî tê te ve û nefsî wextî jî mirov hindek cihê nî dibînîtin yanî ji dil ew vîdyoyê ev rûke yanî em zivrîne vî rexê me digotî wow em zivrîne rexê dî me digotî wow yanî ma nengû dît yanî ma nes hewce nake pitir behs bikim vêca boyet ku heta nika ev tişte nekirîn. Ez hez dikim hîn biceribînin û wê xweşiyê bibînin. Çunku rastî mixabin e yanî hinda tebîetê can me yekcar li dihûkê hey mirov neşte nav de û nebînîtin. Ez hêvî dikim ku ev vîdyoya ji bilî hemî tişta ya bi dilê hingû bîtin û hingû hez jê kiribît û zewqekî jê dîrbîtin û heger tu bizanî ku hindek cihê diyê teniyê xweş bo hikingê ez gele hez dikim tu bo min li binî comment key bijî cîran filan û filan cihê te yên dibêjin xweş ne îla tu çi bûye bes te gulê bibîcî ku hindek cihê tu sayet xweş e û xerîb e te heyîn. Ez hez dikim hîn bûm bêjim. Çunku rastî min divêtin ez çima hêjta cihê tu sayet xweş û hayk bikim û bibînim pitir vî sirûştê wisa can yanî min xwe bine mirov nebînit û mirov li vê bîtim. Wekî dî heke te hez vê vîdeoyê kir ji bîr neke like bike û ekîd channelê min subscribe bike heke te heta nika subscribe nekiribîtin çawa çêdibît û tu vîdeo min bibînî. Subscribe ke û wê carasê jî lê de da heke vîdeoya kanî hate tê de tu bibînî. Çi dî? Ez bêjim muhata vêre û eger te hindek hizir hebin bo hindek vîdyoyê dî tu bê cîlan filan vîdyo çêke her wê jî li binî binvîse û ez ê mihawle kem bo hingû çêke û spas dikim ku sekirî bi vîdyoyê û ez gelek hejim ku hemiya dikem and şev rojan ku hemiya mînî dixweşe ku vê vîdyoyê dibînin and I love you all so much û take care.